سردن وان ایریشا شرمزارت کن بالکش کو روزه که تیبت شپو روزنامه‌گری کردی ده اف ایریش پیک هاتن 126 سال لدو خواهشت ل حتی نها رخمی همی ایریشم بوی آوایی خطا روزنامه‌گری آزاد نهات بن خستن ده همان دمیده روزا کو دولت ترکیه داگر کرد سردان عراق و باشور کردستان کرد هفدیتنی و دومان هفدیتن پیک آنین دوی روزه ده ایریشه که بوی آوایی لسر روزنامه‌وان آزاد پیکاتن سر حوالی ما و سازی ما پیکاتن و ایریشه شرمزارت کن و یعنی سالانه ایریشم بوی آوایی سر روزنامه‌وان کرد روزنامه‌وان حتی آزادی شوپینن پیکتن لحیانها نگیشنه تو آرمانجا خو افج دیارت که کو وک هرتم بریا ایریشه که برفره جالیه دولت ترک و پیک وره هرتم دولت ترک ایریشه خو بوی آوایی سر خطا چپمنی آزاد دکه سر روزنامه‌وانان دکه بنچاف کرنا دکه ایریشی مالیوان دکن لبلجیکا جه همان تشت پیکات یا بلجیکای ننوه نوتنا حیانها هرتم ایریشم بوی نوتشش حیانها هرتم ایریشم بوی آوایی لسر چپمنی آزاد لأوروپا گو خبات دن مشاندن پیکته لباکور کردستان جه بسالانه ev êrişên hovanê çêdibin. Beriya her êrişek an jî konsepteka şer devleta Tirkiye da girker bi vî awayî dixwaze hovîtiya ku pêk bîne dixwazin dernekeve ser ragihandinê gel pê nehissê bi vî rengî rojnamevanan dixwazin bêdeng bikin û civakê bi heman demê bêdeng bikin lê bi salan ev êriş pêktin û bi ser neketine wê ser nekevin jî yani divê wexta vî awayî hessas de demek wisa hessas de ku plan li ser tevgera azadiya Kurdistan çêdibe plan ser gelê Kurd û Kurdistanê çêdibe divê gelê me jî li derdora sazê xwe çepemeniyê li derdora rojnamevanê ku xeta azadiyê tişopînin du heqîqetê digerin û ji bo gelê xwe heqîqetê derdixin divê derdora wa bibin xelek xwedî li saziyê ragihandinê derbikevin bi vî awayî çawa ku êrişên devleta Tirkiye niha bi ser neketine li ser rojnamevana wê dîsa jî bi ser nekevin wek nûçegihanên rojnamevanên li Bakur Rojhilatê Sûriyê ên şoreşê bêdeng namînin em ê her tim li cem hevalê xwe yê rojnamevan bin çi qasî zext hebe çi qasî êriş hebe dengê me heya niha nehatiye sekinandin em şagirtên Apê Musana û Gurbetelê Ersözün li ser vê şopê li ser vê heqîqetê her tim wê pênûsa me û pênûsa hevalê me binivîsêne yani çi qas girtin hebin jî helbet em wek şagirt her tim em ê li ser linga bin em tiştek bi hevalê me bê jî şûna wa her tim amade hene ji bo wê divê em xwedî li hevalê xwe derbikevin û van siyasetên dijî rojnamevanan van siyasetên li dijî gelê Kurd û gelê Kurdistanê divê bi sekna xwe em vala derxînin. Em jî wek rojnamevan yani dibêjin yani ev jî tê wataya astenkirina xebatên rojnamevaniyê Ev yek li pêşiya çapameniya azad û rojnamevaniya azad dibe asteng bi taybet jî rojnamevanên ku dixwazin dengê heqîqetê û rastiyê derxînin televîzyoneke weka Stêrek TV televîzyoneke kevne û Kurdistaniye ku deng û rengên vî gelî bi her awayî derdixîne lê ku bi taybet êrişa li ser hatiye kirin em vê yekê qebûl nakin weka rojnamevan em dibêjin ev yek planên gelek plan li pêne ku bi taybet dixwazin vî dengê rastiyê ji holê rakinin weka rojnamevanên li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî em jî bertekên tund nîşan didin tiştên vî rengî bi rastî jî nayên qebûl kirin divê yani her rojnamevanek vê tiştê qebûl neke vê êrişiyê weka li dijî xwe bibîne li dijî azadiya xwe ya rojnamevaniyê bibîne ji ber ku îro heger xebatekî rojnamevaniyê ango rojnamegerekî were astenkirin ev tê wateya astenkirina heman demê da saziya wî û tê astenkirina dengê gelê wî ji ber ku ev rojnamevan rojane dengê gelê xwe digihînin raya giştiya cîhanê bi taybet jî ku di demeke em di demekê de ku hem li Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê êrişên dewleta Tirk hene hem li Bakurê Kurdistanê
تایبەت پشتی هەلبژارتنان ئاستەنکردنا خەباتên شارەداریان هەف شارەداریان دە هەمان دەمێدا گرتنا ڕۆژنەمەڤانان هەلبەتە ئەv yek jî pêwîstiya we heye ku were ragihandin ji rayê giştî re lê kîbe ku dewleta Tirk be jî li aliyekê din heger hikûmeta Belçîka be jî naxwazin ev rastî derkeve holê ji ber vê yekê jî vê xebatê asteng dikin û êrişî navenda wan dikin careke din em vê yekê şermezar dikin em weka rojnamevan vê tiştî qebûl nakin û em jî piştgiriya xwe ji bo wan nîşan didin. Avayatê wateya gograstî jî tundiya gogê di destpêkê jî li ser qada çapemeniya azad dihat kirin îro em berdewamiya wêna divan kiryarên wiha dibînin. Herkes zani gogê televizyona Stêk TV, televizyona Mîdya Haber, televizyonên şoreşên ê Kurdistanî ne û dengê hemû gelê Kurdistanê ji bo raya giştî digihîne. Hem jî rojnamevanên ê gogê li vê xakê kar û xebatê xwe din meşandin û deng û rengê gelê xwe ne gerekê gogê ti carî jî rêl pêşiya wanan ê girtin. Bêguman ev kiryarên wiha em wek rojnamevanên gogê em li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dimînin em şermezar dikin. Divê derbarê ji xwe em ê bêdeng nemînin, em ê çalakiya li dar bixin û heta gogê rastî jî ev tundiya gog li ser qada çapemeniya azad neyê sekinandin, em ê her kar û xebatê xwe berdewam bikin. Her çend jî gogê tundî li ser vê qadê bê kirin, her çend gog rojnamevan bên destgîr kirin, her çend gog navendê me rastî êrîşa bên em ê kar û xebatê xwe hîna zêdetir bikin û her em ê dengê vî gelî bin û em ê rastiya ji bo raya giştî her û her nîşan bidin. Yani rastî jî yani di nava hemû qanûnên ê navnetewî jî gerek rojnamevan sînor jêr neyê danî. Yani ji ber gogê rastî jî rojnamevan wekû desthilatdara çaremîn tê nîşandan. Yani dengê wîna yan jî gihandina wîna ji bo rastiyan her pîroz û her jî gerek bi azadî karî bi kar û xebatê xwe bike bi taybetî yani wek min got jî di kanalên ê şoreşa Kurdistaniyê gog dengê gelê Kurd ser asa her çarparçeyê Kurdistanê ji bo cîhanê digihîne televizyonên çandîne televizyonên gogê di her alî di kar û xebatekî bi awayekî herî baş didin meşandin li hemberî wêna êrişek wiha bê kirin bêguman evaya cihê şermezarkirinê ji bo wêna jî bangê me ji bo hemû saziyên ê gogê bi mafê rojnamevanan alaqedar dibin gogê karibin rastî jî rêl pêşiya tundiyên wiha bike ev ne cara yekemîn e gelek caran êrîşên wiha hem li ser rojnamevanan hatin kirin hem li ser navendên ê çapemenî hatin kirin diyar û gogê rastî jî qelsiyek ji alîvan em bêjin rêxistinên ê mirovî heniyan jî hevkariyên wana di navbera hevdû de bi van dewletên ê gogê van êrîşên wiha dikin ji bo wêna jî rastî jî bêdengiya gogê ev rêxistinên gog mafê rojnamevanan diparêzin em wê jî şermezar dikin û gerek di zûtirîn dem di mudaxele bikin rojnamevanên îro gog hatine destgîr kirin bên azad kirin hem jî li hemberî van saziyên gog rastî û êrîşa hatine bêdeng nemîn.